Bo cara yekê firokên Tirkiye bordûmana gundê Gîzê li quntara Çiyayê Garey dikin û nêzîkî 15 roketa jî li derdorî ewî gundî dayne. Di demekî de bûye nêzîkî 100 hewlatiyên gundê navbirî û devera berê Garê li wan cîha bûn. Hin ji bo sexbêrîkirina rez û baxên xwe û hin jî ji bo înana gil û giyayê buharê qesta Çiyayê Gareyê kiribûn. Çarenivîsê wan jî neyê diyar bû. Kes û karên wan jî tenê çaverê bûn dengê firokan nemînît da ku tiştekî ji kes û karên xwe bizanin. Yani em vê govên hatin dîv kes û karên wan kes û karên me me hatine vêra seh kirine em nizanin mesîrê wan ka çi li hatiye. Têgihiştî yani vîva tîviya hikûmet li pirsînekê vê çendê biketin yani heta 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 em vê haletê de nabîn tîva lê pirsên pê baxvin ne em xwe bêdeng bikin alem yani yani min divêt ez xwe wek şexsek biçime giyayê bi xwe dene şi biçim. Erala kes û karê me vêrê hatbûne giyay yet muhasire bûn vêre teyara rem ya vêrê kirî ew jî muhasire bûn garey ral vê menteqê ev rezin alem hatiye ser rezê xwe hatiye bi xwe giyay em hêvîdarîn ji hikûmeta herêmê bo me çarekê vê meselê biket do em şê piştrastî bêne gundê xwe. Xanî ve tehemil nekirin, min got dê xanî ser min de dê ba tozê û. Yek ji wan hewlatiyên di demê bordûmanê de ku li gundê Gîzê bû wiha behsî bordûmanê diket. Saet 11 bû, ez nav rezî bûm, min rezê xwe dikula. Babe min dît hema citeke teyara hat. Min negeştim xwe ez negeştim bere xwe demê jî min dît hema dengê wêrê hîna. Min hojê min got paş ez xemî çûma xanî ve. Cara got dît lê do be. Hefta sor xwe serê lê do. Min got xanî ser min doniya naxorê tozê ro û xanî min got hema xir xerabtim indî leyzîn. Piştî bordûmanê û nemana dengê firokên Tirkiye hin ji wan hewlatiyên mayne di nav rez û baxên xwe de û li çiyay vegeriyane ve. Wek ew dibêjin êdî neşên rez û baxên xwe jî sexbîr bikeyn. Çunkî firokên Tirkiye hemî cihekî bordûman dikin. Ev cihê li pişt min diyar, ew cihê neyê firokên cengî yên Tirkiye bordûman kirîn. Wek ku hîn dibînin, tenê ziyan gehandiya sirûştî û rez û baxên xelkî. Û nêzîkî 100 hewlatiyan jî li vî çiyayî mayîne û bi merema gil û giyayî qesta wî çiyayî kiribûn. Nîhat Wiramarî NRT, Gundê Gîzêl, Sinûrê Qeza Amêdiyê.